Şeganê me Silêman Tewîl niha li gel me hazir e berê xwe daye civînê. Min dixwazin agahiyên zêdetir ji te bigirin Silêman. Diyarê civîn hatiye lidarxistin dest pê kiriye. Em dixwazin agahiyan di derbarê de vê civîna girîng ji te bigirin. Ji ber ku di vê wextê de êdî rola herî zêde a giran dikeve ser milê komîn û meclisan. Agahiyên zêdetir em ji te bigirin kerem bik. Belê Aras, bi rastî jî mijara şaredariya bajarê Hesekê, kar û xebatê ku li bajarê Hesekê tê kirin, projeyê ku bajarê Hesekê yan jî Meclisê Bajarê Hesekê û Şaredariya Hesekê di sala 2024 2025 dest pê kirin, gelek kar û xebat li ser vê astê hate kirin, çi ji aliyê munasîfata bibe, çi ji aliyê em bêjin înarê be, çi ji aliyê ziftê be jî ji bo sala 2026 wek şaredarî xwe hazir dike ji bo wê. Loma îro li em bêjin li kafeterya Marbella ya bajarê Hesekê civînek tê lidarxistin ji aliyê şaredariyê û meclisa bajarê Hesekê bi komînên hemû komînên li hundirê bajêr hemû taxê wê komînên wan li vê derê îro hazir in. Hemû komîn li vê derê ji bo pêşniyarê xwe ji bo rexnê xwe jî bikin ji ber ku gelek em bêjin projeyê ku belediyê 2025 de dabû pêşiya xwe jî ji xwe sal hîna bi dawî nebûyî lê gelek proje hatibû dabû pêşiya xwe jî îro em meha heşta de ne gelek kar û xebat hat kirin lê gelek proje jî bi dawî nebû yan jî dest pê nehat kirin. Ji bo wê jî belediyê şaredariyê got em ê komîna kom bikin ji bo em pêşniyarê wan bibîzin her komînek jî ji xwe lîsteyek hazir kiribû wek hûn dû min dibînin. Her yek ji wan jî êş û şikayetê xwe jî anîne li vê derê ji bo bi şaredariyê û meclisê re parve bikin ji bo li ser wan karana were sekinandin û demek nêzîk de were bi dawîkirin. Ji xwe şaredariya bajarê Hesekê gelek pirsgirêk îsal pê re derbas bû. Ji xwe piştî hilweşandina rejîma Be'sê Navenda bajarê Hesekê kete destê Rêveberiya Xweser, ji xwe navend gelkî mezin bû. Gelek kar û xebat ji bo wê lazim bû. Ji aliyê paqijiyê, ji aliyê serrastkirina wê, ji aliyê ku avakirina komîna tê de, ji aliyê hemê hewîdor de rewşa navenda bajêr ne baş bû. Ji xwe barê şaredariyê gelekî giran bûbû. Ne hew şaredarî, şaredarî û meclis lî gelekî giran bû. Ji bo wê jî gelek zirar gihan taxên din, wek em bêjin taxên Salihiyê, Ezîziyê. Xwêran, Neşwa, Til Hecer kêmasî li wê derê çêbû di aliyê paqijkirinê de, di aliyê proja de ji ber ku hemê em bêjin xurtbûna xwe şaredariyê kir navenda bajêr ji ber ku zêdetirî 14 sal li wê derê kar û xebat dema rejîma Be's dûr de bû kar û xebat ji bo wan nedihat kirin gelek çop Li wê derê kom bûbû, bi tona çop li wê derê kom bûbû, pêwîst bû ew çop hemî ji navenda bajêr were derxistin. Ji xwe serfisehê yan jî binesaziya bajêr bi carê de xera bûbû, ji bo wê jî kar û xebat dihat kirin. Li ser vê civînê û ji bo nîqaşkirina vê civînê hevseroka Şehredariya Bajarê Hesekê Enûd Deqorî bi me re ye. Em ê pê re bidûbistînin ji bo vê civînê, giringiya vê civînê ji xwe taybet gava şaredarî bi komîna Rûnê ji wan bibihîze, projeyê wan ji wan bibihîze, pêşniyarê wan, rexnê wan jî bibihîze gelekî tiştekî baş e em dibînin. Destpêkê dema we xweş be. Serçava ehle û sehle. Îro civîna me ji bo projeyê 2026 e. Ne ji bo yanî em haziriya bes em haziriya wê bikin. Ji bo nirxê wan hebe, Pêwîstiya wan hebe, hacatê wan ê din hebe, rexnê wan hebe. Weke îro ana min li hevdu rûniştin û her yek komîn radibin diştexilin ser îhtiyacatê xwe. Carna ser kêmaniyê ê beledî jî pê radibe. Wek dibê ev pirsgirêkana exlebê wê me nas kir. Hinek hene pirsgirêk miteeliqî belediyê re ne. Hinek hene pirsgirêkin jî din hene miteeliqin bi muesesatê din re wek nan, wek wek mazot, mehrûqat wan. Evaya jî îro em gelekî kêfxweş in ji ber em îhtiyacê wan jî dibînin û em bi hevdû re ne, tefaula me bi hevdû re yê. Çi îhtiyacê wan hebe yanî em berê ji ser disekinin wek dibê taqa xwe û zêdî taqa xwe jî em kar dikin û car di jî em ê ser bisekin tiştê kêmanî em pê rabûne. Em ê ser bisekinin. Wek mesailê serfsehî hene. Gelek hene menatiqin hene ne di tenzîmê de ne mêvan menatiqa têxin tenzîmê. Mesailê serf sihî hene. Hinek hene yanî rastî heta ana serf sihî li haratê wan tune ne. Heya ana ser cûrê fenî ne yanî gelek îhtiyaca wan gelek îhtiyacatê wan ê din jî hene ji bo înara gelek tişt hene evana giş em ê wek beledî ser bisekinin. Gelek xeta hîn li bajar dananîn xetê ê serfsihî evana jî em ê ser bisekinin. Yanî çi karê ji me bê xwestin em ê ser bisekinin. Hûn nîqaşa projeyên 26 dikin, 2026. Gelo ji projeyê 2025 em kanin bêjin çiqas hat em bên tê de kar hatî kirin yan jî bi dawî bûne wek projeyên ziftê aniha we ji destpêka meha pênca de dest pê kir. Gelek proje jî we dabû pêşiya xwe wek serf sehî bû. Gelek projeyê din jî bi rastî jî ji aliyê hedaiq de bajarê Hesekê gelekî em bê mezlûm in. Ji ber ku hedîqa çarê Nîsanê tenê heye hedîqê nava bajêr de em nikanin navê wan bikin hedîqe bi rastî. Berî dimakê jî me got ev hedaiqê ê bajarê Hesekê hene yanî xita me yî a belediyê em ê gişa termîn bikin û herasa deynin ser wek dibê mutenefis ji milet re. Ji bo projeyê me yî 2025 jî projeyê me yî ziftê teqrîben em karin bên 50 sedî de xelas bûne bes în berdewanî yanî temam dibe. Projeyek me a serf sihî hebû li Mişêrfê ew sed sedî di xelas bû. Projeyek hebû jî jêr vê fewehat meteriyê ew jî sed fewe hebû ew proje jî ewaya jî xelas bûye. Bes ê ziftê mane ê ziftê jî yanî ber xelaskirinê de ne. Ji bo wilo mihaziriya xwe dikin ji bo projeyê 2026. Pirsgirêka herî mezin ya bajarê Hesekê pirsgirêka paqijiyê û gelek car jî me wer nîqaş kir û bernameyê taybet jî derbas bû. Em dixwazin ji bo pirsgirêka paqijiyê we çi kir? Bi rastî jî berê heftiyekê hinek erebe û erebê mekbes ê veguhezandina çopê ji bajêr dervî bajêr hûn derxin bajêr. Ji bo vê pirsgirêkê hûn çi kar û xebat dikin? Yanî berî demakê rast gelekî pirsgirêkek gelkî mezin hebû ji bo paqijiyê. Ji ber erebê me hindik bûn, endamê me yê paqijiyê hindik bûn, coğrafya beled textiye nedikirin. Wek dibê kesafê sikaniyê pir bû, bi hezara ê tenaber hatine. Textiye gelekî nedibû, rixma ino du werdiya û sê werdiya jî derdiketin, bis rixma wilo textiye nedibû. Aliyatê me jî dinya gelkî germ bû, aliyatê me jî kevn bûn, gelekî xera dibûn. Li gor wilo me xitak danî, me mentiqa a şerqî da mutehid heta ana yanî mûrê paqijiyê gelekî baş e. Mentiqa cenûbî jî me da mutehid ji xeyrî 20 aliyat jî ê ê paqijiyê jî me kirîn. Ev aliyatana jî wek dibê ji bo bajar dimnê sûka a beled de wek dibê menatiqê ê xerbî û gundê dora ê bajar. Yanî ana wed'ê paqijiyê gelekî baş e. Yanî wek dibê Li vê derê hûn bi komîna re hûn ê bidûbistînin ji bo alîkariya wan jî bi we re. Ev jî di projeya we de heye hûn di vir de nîqaş bikin ji bo hûn yanî wan heşiyar bikin. Daxwaza we ji wan re ji bo ji bo paqijiyê taybet ji bo paqijiyê ji bo vê tiştî jî li gel we heye. Wek beledî yanî wacibê xwe dike di aliyê ê paqijiyê de. Beledî jî cizek ji ji komînayê cizek ji mecalisayê gerek komîn û endamê komînê ew jî alîkar bin belediyê re ji ber paqijî paqijiya şexsî dibelişe paqijiya hundir dibelişe a harê dibelişe yanî ji mere de ji hundirê mere de destpêkê mere pê pê belişe. Ji bo wilo jî exlebê civînê me em ji komînata re dibêjin ew jî alîkar bin bi me re wek ew jî wacibê xwe bikin milet tewîye bikin nehêlin gemarê bavêjin ber deriya ile tewqîta a paqijiyê tewqîta a seyarê paqijiyê bê gelek nekaşîn hene dirin ser hawiyata wan. Cana milet derbas dibe xwe xwe mesûl nabîn jêr nabê çima tu wilo dike. Yanî gerek tiştên teediyat dibin di aliyê paqijiyê de gerek komînat û milet jî xwe mesûl bibînin û nehêlin yanî. Ji xwe mekteba Embêra yan jî Cenetora girêdayî we wek şaredarî hinek pirsgirêk derdikevin berê demekê ji bo buhakirina nirxên Embêra ê tîcarî. Ev pirsgirêk hat nîqaşkirin jî lê heta anha xwediyên mehelatê tîcarî ya dikan jî ev nirxê nuh her yek embêrek 10 dolara nehatî qebûlkirin. Hûn ê ji bo wê jî nîqaş dikin yan jî hûn bi cîhetên ku wek hûn beledî bi Sadkopêr jî nîqaş bikin ji bo vê pirsgirêkê hûn çareser bikin? Ji bo vê pirsgirêkê yanî ne beledî tenê wê nîqaş bike ew Sadkop, Mehrûqat û Meclisa a bajar. Yanî evaya ne girêdayî belediyê tenê. Hûn bi wan re nîqaş dikin ji bo vê pirsgirêkê? Temam. Dawiya vê axaftinê ka hûn çi ji bo gelê Hesekê dibêjin, ji bo projeyên sala pê ka hûn çi bêjin? Cê yanî menatiqin hene fi'len îhtiyaca wan heye ji bo proje lê çêbibin. Menatiqin din jî hene Yanî ne miteeleq bi projeyê 2026 yanî tiştên sivik in evana wê giş beledî ser bisekine. Bi rastî jî hinek proje hene giring in hinek zêdetir giring e. Wek te got ê serf sihî ji ber ku hinek dever hene rastî benesaziya wê bi cariyê de tê têk çûyî. Yanî çawa yê min el muhim lil ehem yanî îhtiyacê el ehem wek ana binya tehtî serf sihî bi şekil am Yanî li bajarê Hesekê şebeka wê gelekî kevn e, gelek îstibdalat çêr dibe, menatiqin hene hîn serf sihî lê lê çênebûne. Ev menatiqa namê îstihdaf bikin. Cîn hene haceta yê gelekî ji înara re ye. Ji ber ceraim çêdibin, xetif çêdibin, gelek tişt çêdibin. Wek min ji te re got min el muhim lil ehem yanî. Spas û xebatê we pîroz. Hela sala ya hela. Belê Aras, Hevseroka Şaredariya Bajarê Hesekê xalên ku di vê derê tê nîqaşkirin di vê civînê de ji xwe ev civîn gelkî giring e ji ber ku meclis tê de hazir dibe, şaredarî tê de hazir dibe û komîn ji ber ku esasa civakê komîn e. Li vê derê hemû komîn jî pirsgirêkê xwe her yek lîstika lîstak aniye, pirsgirêkê xwe jî anîne, projeyê ku pêşniyar dikin anîn jî û rexnê xwe jî anîne ji bo şaredariyê û ji bo meclisê jî çi ji bo em bêjin ziftê be, çi ji bo avê be, çi ji bo cenêtora û kehrebê be hemê pirsgirêkê xwe aniyê li vê derê jî tê nîqaşkirin. Bi rastî jî dîwan ji meclisê û şaredariyê li vê derê hazir in ji bo bersivê wan em bêjin pêşinyarana û rexna jî dibe. Taybet bajarê Hesekê gelekî em bêjin Yanî zerariyê dibîne ji ber ku ev şeş sal derbas bûye av lê qut bûye. Ev jî pirsgirêkek pir mezin e. Ji xwe saziya avê jî girêdayî şehredariya bajarê Hesekê. Pirsgirêka avê jî ya sereke ye tê de tê nîqaşkirin. Li aliyekî din jî gelek projeyên din jî weke me bi mêvana xwe jî nîqaş kir projeya paqejiyê ji ber ku demê berê jî û di bernama me de jî gelekî me behsa paqejiyê li bajarê Hesekê kir. Ji ber ku yanî em bêjin gelekî gelekî rêjeya gemarê li bajar zêde bûbû. Ji xwe şaredariya bajarê Hesekê berê demekê 20 aliyên nuh yê paqejiyê anîn. Li aliyekî din jî em bêjin weke muteehed yan jî kesên ku pê re eqd danîn şaredariyê re ji bo hinekî em bêjin himûletê li ser belediyê kêm bikin. Bajarê Hesekê gelekî mezin e. Navenda bajar jî wek me got 14 Sal yanî tu kar û xebat tê de nehatibû kirin. Ji xwe merekane di piştî heşt meha de jî li navenda bajarê Hesekê biger û mere bêje ferq çiqasî û cudahî çêbûyê. Bi rastî jî zerar gihayê taxên din a lê navenda bajêr gelek guhertin tê de çêbûyê. Ji aliyê ziftê de ji aliyê ku tenzîmî de mere behsa komînê bike avakirina komînê gelek guhertin tê de çêbûyê. Ew jî hîşt ku hinek karê Şehredariyê û meclisê li hinek taxê din jî paş keve. Ev civîn jî ji bo nîqaşkirina û rexne û rexnedayîn jî ji xwe belediyê rexnedayînê xwe jî dijî ji ber ku gelek kêmxasî derdikeve lê soz tê dayîn ku hemê kar û xebatên ji belediyê were xwestin yan jî şehredariyê ew ê li ser bisekinin û hemê pirsgirêkê vê civakê ew were çareserkirin. Belê Aras. Belê Silêman Tewîl nûçeganê me gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we ev agahî derbarê. vê civîna hêja û giring de bi me re parve kirin.